Carekê ji nav cara rehmeldê bavê guhdara. Go carekê bajarek hebû, bajarekî dereke dûr bû. Li ser serê çiyaya bû, bajarekî gelekî dûr bû. Bajar jî bajarekî gelek xweş bû. Xelkê tê de boş bû, xelkê hej hevdû dikir, qedrê hevdû digirtin, yê ku çû şolê xwe, yê diçû medresa xwe, zarok çûne medresê xwe, yê diçû cotê xwe, yê diçû nav erdê xwe, yê diçû dikana xwe. Kêf û sehbet û sirûr ew bû li vî bajarî. Û carekê ji nişkê ve û hirçe kete nava vî bajarî de. Çi kete nava bajar de? Ah, hirçe. Hirç kete nava bajar de, ev bajar bi derbekê weke şerere lê xist. Weke korona, wexta korona alem mal de dirûnişt, êdî nema alem ji mal derket. Hemeyê ku ji mal derket hirç dikete ser piştê de. Dikete ser piştê de û gez dikirin yan birîndar dikirin îdî alem mal de dirûnişt nema îdî hema alem karî bû ji mal derkeve. Îdî hew kes wêrî ji mal derkeve. Hemeyê ku ji mal derket hirç dikete ser piştê de. Yê cîran nikarî wiha cem cîranê xwe. Wilo lê heta bajarê heyê heqa xweş, heqa xelkê boş û heqa kêf wilo lê hat. Hemû sincê lî hirç. Rojekê, di dowa, sisêya, heftîkekê, di heftiya alem ma de êdî nema îdare bû. Alemê xwe avête cem mîr. Cem mîrê wî bajarê ku ka ji me re ji me re çarekê bibîne, ji me re çekê bibîne, helekê bibîne ji wî her çê here. Mîr jî rabû wezarê xwe lev dane hevdu û qaziyê xwe ve û rûniştin. Talî rabûyê mîr bilyarek derxist, qerarek derxist yanî got heçî vî hirçê ha bikujê ew î mal bibin. Ew î jin bibin, ew î zêr bibin, ji milkê avî, ew î erd bibe, wî çi bixwaze zê bimêne. Yek hebû çi? Zêr jî. Zêr jî mane xwe. Hemû tişt e. Got bêje çi xwaze zê bimêne. Yek hebû şivanek hebû li alîkî bacêr Daîşî. Yekî şivan bû. Diçû ber pez. Navî şivanî çi bû? Hovo. Hovo bû. Erê wela. Navê hirç, navê şivan jî Hovo bû. Hovoyekî çawa bû? Hovoyekî weke dêwekî bû. Destê wîna weke mirdiyaka bû. Serê wîna qasî serê serê sopaka mazotê bû. Şolê Hovo jî şivantî bû. Diçû ber pezê xelkê û ne mal û ne weled û ne teled û ne jinka wî hebû û ne kesî wî hebû. Şiştina wî na li ser kaniya bû. Her wiha razanayî di nav pez de bû yan di kadîna de bû yan yan çolê bû. Dayman cem pezê xwe bû. Kadîn? Nizanî kadîn çi ye? Kadîn, ez zanim kadîn çi ye bes ez ê ji bînerê xwe xwazim. Gelî bînerê min ê hêja yê ku zanibe çi mana kadîn bi kurdî bila ji me re komênta deynê, telîqa de deynê ji bo em zanin kadîn çi ye. Razana wî di kadîna de bû di nav pêz de bû. Xwarina wî na tiştê pêz bû. Şîr bû, mast bû, penîr bû, sîrik bû, jajî bû ev sê halet xwarin. Û nanê tenûrê jê re tanîn xwe yê pez ê ku çû ber. Û kûçikî şî kûçikî hovo hebû navê kûçikî çi bû? Şîno bû. Gewrikî wî yê kûçika bû her û her ew şîno li çolê ne ber pezê xwe ne. Xelkê gotê de got kuro hovo got kuro hovo heş derketiya. Walla her çi wê te xwe helem malê xwe de hemû rûniştiye her tu jî xwe bike kadînekê de xwe bike derekê de xwe veşêre walla her çi wê te xwe. Hovo go Xwedê pêxembera ez pezê xwe mal de nahêlim. Ez pezê xwe mal de dexme derva. Kuro go her çi wê te xwe her çi. Hovo go na ez pezê xwe mal de nahêlim. Rojekê dinya havîna Beleqşêna nava rojiya hind erdê çêgirna. Bobo jî pezê xwe aniye nêzîkî dara, xwe daye ber siha dara û çavê pezê wî ye pezê wî diçêrê û bi titina xwe derxistiye çixarekê ji xwe re dipêçê û carekê meze emema şî ve hat û meze wê dibezê wê tê de. Wê dibezê wê tê de hobo halo pişt xwe meydan pik û secadî kuba hirç wê tê de. Hobo hema bakirî de ku ho şîno ho şîno ho şîno ho şîno rabû şîno çû her du gunkê girt. Her du gunkê hirç girt gotê gunkê girt rabû hirç halo ma cem min dî cihê xwe de weke bizmarekî lê hat. Û zirreperçîtekî kopala hohoro bû ew nehîtê kopala ku hela li nîvê serî de. Hirçê me rabû got gurm kete erdê û hirç mir. Hirç mir û mizgînî dane mîr ku wala hirç kuştin. Û terqê vî bajarê heqet ji pîreka, ji zaroka, ji zilama û kêf kirin û seyran girtin û gîlan girtin ji bi hirç. Lê ji hirç xilas bûn. Alem dîsa vegera weke ewilî yê diçû şixulê xwe, yê diçû medresa xwe, yê diçû nav nav erdê xwe yê ku cor dikir, dinya vegera weke ewilî. Û xelkê bije qista mîr kir. Xelkê wî wî bû digot ez ê herim ka ji xwe çêkî ji mîr nasênim, ez ê bije min hirç kuştiya û ez ê ji xwe çêkî jê disênim. Rabû zilamek çû got mîrê min wele min hirç kuştiye. Ku te çawa kuştiye bo? Wala pê çifta xwe kuştiye. Mîr jî rûniştiye û qazî wî jî cem de ye û hê qaziyê wî na yanî yê musteşarê wî na yê ber destê wî bû. Eywa hîna. Ka te çawa kuştiye bo? Got mîrê ez çûm meydan wê çolê ya û got min çifta xwe bir û ez ser Terîka qelis qelis ez çûmê de got meydan di wê di nav dare de got min çifte lê rast kir û min sere te jêr diriyê û carekê mîr gotê te pix gotê got pix û rabû got rabû veciniqî ew zilam û mîr got bi dînê min bi îmanê min ne te kuştiye. Yekê dî çû got mîrê min kuştiye got te çawa kuştiye got pê demancî got kar me re bê te çawa kuştiye. Got ez çûmê de meydan li ber kaniyê bû. Got li ber kaniyê bû, got av vexwar got min demaca xwe leqiman got sê fîşek tê de bûn. Ewî jî min sereka hewlot got, got min lê demaca lê rast kir got min got zê berd mê de û rabû mîr got tê de pix. Gotê got pix ew jî vecine tê. Mîr got û nîs pêxember nebe kuştiyê. Yekê dî çû got pê kêrê kuştiya. Ew got wî jî pix û ew jî vecine tê. Hema yê çîkî çû mîr wê bicê de pix wê vecine tê wê bicê xwedê nete kuştiye. Sê çar ro ketine wê navê de xelkê gote hobo go kuro hobo herce mîr. Here te heş kuştiya, here tu çi bixwazê bidê te. Hobo go ez ê herim çi kim lo. Go kuro here walla tu çi bixwazê bidê te. Te jin bixwazê, te te zêr bixwazê, te pez bixwazê, tu çi bixwazê bidê te here. Hobo jî rabû got ka ez ê sibe herim. Go kuro îro here, hobo go ne ez ê sibe herim. Hoba. Hobo jî sibî zû çavneşiştî û porneşekirî wilo xurênî û kurkê xwe avête ser pişta xwe û gobalê xwe raştê da û piçkênê piçkênên avêtine şînora û şînorî xwe dora wîna hilda û da dora hevdu û berê xwe dane cem mîr. Berê xwe dane cem mîr, dane derê qesrê, ketine mal da, mecan mîr wê xwe ser textê xwe dirêj kiriye û qazî wî jî wê li cem de ye. Mîr har û lê bize û pik û ser carê ve kura vîgî dîna ev çi bela viya? Gote xêra, got mîrê mala min herç kuştiye. Te herç kuştiye, mîr da xwe got ka were. Ev xwe nêzîk kir, har û lê mecan şiklî wî na serî wî na digiha, digiha seqfê. Û nehîtekî ku balayê pêrê ya. Û te çawa kuştiya? Û wela pey vî ku balê ha kuştiye. Û kar me re bêje te çawa kuştiye? Û mîrê min hec ku niha tu bêjê hirçî û qaziyê te şîno. Ev jê re jê meseletê dibêje yanî. Weke hec ku niha tu bêjê hirçî. Qaziyê te şînoa. Gotê ku qaziyê te şînoa, qazî xwe hilan û xwe li erdê da. Got çilo dibêje min tu kûç kî, çilo ez kirime şîno. Yê mîr got kuro ka bisena. Got ka bisena em bizêne ka bê çi bêjê. Got ê. Û got min cî pişt dara ve hata min got got ho şîno ho şîno ho şîno. Got şîno çû bi herdu gundî wî na girt. Got ev nehîti kopana min anyayê li kişand û temam kir. Got tê wilo got mezan mîr got dê de pixk. Got got ha lolê mezan got pixk û bindû va dê. Ro pixk çi ye? Got welleh ku tu ne mîrên vana, min ê niha weke hirç te kiribana, min ê ev koparê hengî destê te xistibana. Lê tu mîrê min destê min te nagir. Wala mîr hat ber hat destê xwe milî da û eferim ji te re ah û eferim ji te re welleh te kuştiye. Ê ka tu çi xwazê? Xwe vedînem çi bide te? Û xwedê tu şahê min re lazim hinek titin min lazim e û hinek perkê çixare. Gotê wilo got heme yê qazî û yê yê mîr hewl hevdu meyzane. Û ev çeke ne mezbût e xwedê ev yekî ne normal e. Rabû ka kê te heya sual kir û mejand na ne mal û ne weled û ne teleb û şêba pêr û kesî wî nîne. Mîr rabû çi kir? Wî rabû ewil jineka wî anî zewican û malek jî dayê de û kerîk pez dayê de û pere jî danê de û gotê de gotê ji gurû pê tê ce bişuxilê. Gotê herê bir pezê xwe û bir pezê me hevdûr e. Û rabû pîreka wî na çêbû, malê wî na çêbû, pezê wî na çêbû, halê wî na gelek xweş çêbû. Ah! Û ez wê derê bûm, min dî hovo hate çolê û gelekî silafa li we bika û li bînera bika û rehmet lê bavê guhdara. Xweş bû? Ah. Debêje rabin her rabin jê re bê. Gelek bînerê me yê hêja me ji bîr nekin îştîrakê bikin kanala me, laykekê bidine me û ceres bifeelêne ji ber her tiştekî em nû çêbikin bigihê we jî û heta çîrokeke dî jî xelekeke dî jî dema we bêne xweş.